Daxwazê me pîroz bike. Daxwaziya Xwedan ji bo te pir tiştên xweş in. An jî ku em gotina pir rakin dimîne çi? Daxwaziya Xwedan ji bo te tiştên xweş in. Te jiyana xwe di xweşiyê de derbas bike. Ne tenê di xweşiyê de te jiyana xwe derbas bike, jiyana me tu carî di xweşiyê de derbas nabe heger hîn jiyana me di tariyê de be. Ji ber vê yekê Xwedan bangî me dike da ku em di ronahiyê de bin. Ne tenê ku em têkevin ronahiyê de, Xwedan dixwaze dema ku em ketin ronahiyê, em di ronahiyê de jî berdewam bikin. Yanî wexta ku em tên ba Xudan Îsa Mesîh, çawa yanî em tên ba Xudan Îsa Mesîh? Em li ba Xudan Îsa Mesîh çi dikin? Em hatin ba wî. Ma qey Îsa Mesîh anha hîn di bedenê de ye ku were li pêşiya me bisekinê û em werin ba wî? Na. Wexta ku em dibê em tên ba Îsa Mesîh yanî em baweriya xwe pê tînin. Em baweriya xwe, em baweriya xwe bi karê ku Îsa Mesîh li ser xaçê kir, yanî mirina, yanî hatina wî ku hat bû beden û hilkişiya ser xaçê û mir û roja sisiyan ji nav miriya rabû, bi vî rengî em baweriya xwe bi wî tînin û wê careke din jî vegerê. Ev e navê mana em tên ba Îsa. Yanî em baweriya xwe bi Îsa tînin. Bi manin dijî tê, yanî wexta ku em dibêjin em tên ba Îsa, em tên xwestekê xwe tînin ba Xudan Îsa Mesîh. Em îhtiyacatê xwe, pêwistiyên xwe em tînin ba Îsa Mesîh. Îsa Mesîh di Încîla Yuhenna de dibêje beşa heştan û ayeta 12 heger em bixwînin beşa heştan û ayeta 12 Îsa ji me re dibêje berî berî Încîla Yuhenna em ayetekê ji nameya Butros ya yekemîn û beşa diduwa û ayeta niha bala xwe bidin bê çi dibêje. Dibê lê hûn çêl kê dike? Ser kî dibêje? Dibê hûn. Hûn yê ku we bawerî bi Xudan Îsa Mesîh aniye. Hûn yê ku hûn hatine ba Îsa Mesîh. Dibê hûn nifşekî bijartî ne. Cins muxtar. Kahînên padîşahiyê, miletekî pîroz û gelê Xwedê bi xwe ne. Hûn, yê ku we baweriya xwe bi Xudan aniye. Temam dike û çi dibêje? Da ku hûn karên wî, karên Xudan, karê ku hûn hatine ba wî, karê ku bangî we kiriye, dawetî we kiriye, hûn karên wî, Da ku hûn karên wî yên yê hêja bilind bidin bihîstin. Da ku em çi bikin? Karê Xweda ê ku di jiyana me de dike, daxwaziya Xweda ê ku ji bo her mirovekî dixwaze. Em çi bikin jê? Em bidin xuyakirin. Karê wî ê hêja bilind, ew karê wî ê ku gelekî hêja ne, tiştên Xweda ê ku dixwaze di jiyana te de bike û di jiyana her mirovekî de bike, Xwedan dibêje, Butrus divê di vê ayetê de dibêje dibê Xwedan bangê we kirî da hûn karê Xweda, daxwaziya Xweda, fikrê Xweda ji aliyê mirovan de hûn bidin bihîstin. Temam dike dibê hûn ji tariyê Îsa dibê wî hûn ji tariyê gazî ronahiya xwe ya herî hêja kiriye. Naxwe Xwedan çi kiriye? Xwedan dawetek ji me re şandiye. Ji tariyê derkevin û werin ku derê werin ronahiyê. Gazî me kiriye, dawet ji me re şandiye ku em ji bin reyedarî sultanê tariyê derkevin. Tarî, tarî sultanê wê heye, reyedariya wê heye ku dihêlê însan bindest bimîne. Dihêlê însan çi bimîne? Dihêlê însan bindestê tariyê bimîne, bindestê gunehê bimîne, bindestê xerabiyê bimîne. Berî ku em baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh bînin, her tiştê ku Xudan nedixwest em bikin, me dikir. Piştî ku Xudan ket jiyana me de, ket dilê me de bi ruhê xwe yê pîroz, dema ku me bawerî pê anî, dema em hatin ba wî, em hatin ba ronahiyê. Îcar me dinya dît, me rastiya dinyayê nas kir, me rastiya Xweda jî nas kir, me Xweda jî nas kir. Piştî ku em hatin ronahiyê, em ji bin rêdariya tariyê derketin, her tişt li ber çavê me îda diyar bû, wadih bû, gerek em çi bikin? Em di bin tariyê de nemînin. Em di ronahiyê de berdewam bikin. Di ronahiyê de em çi bikin? Em berdewam bikin. Xwedan vê ji me re dixwaze. Dixwaze ku em di wê tariyê de ti carî nemînin. Ne tenê em hatin ronahiyê, ne tenê me ronahî nas kir, lê belê. em di ronahiyê de jî berdewam bikin. Heger em herin Încîla Yuhenna û beşa heştan û ayeta duwazdan Xudan li vê derê bê çi? Îsa dîsa bi wan re axifî û got, Ez ronahiya dinyayê me. Îsa dibêje, Dibê ez ronahiya dinyayê me. Yê ku li pey min bê, ê ku bidê dûv Îsa Mesîh, ê ku were ba Xudan Îsa Mesîh, ê ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînê, ê ku dilê xwe ji Xudan Îsa Mesîh re vekê û Îsa bi rihê xwe têkevê dilê wî de, ew mirov çi dibê? Dibê yê ku li pey min bê, tu caran di tariyê de namîne. Ne tu tenê di tariyê de bû, gelek mirovên wek te di tariyê de ne, hîn di tariyê de ne. Xudan bangî te kir, dawetê dawet ji te re şand bi navgîniya mirovekî, bi navgîniya we'zekê, bi navgîniya programekê li ser li ser televîzyonê, bi navgîniya gelek tiştan. Xuda bangî te kir. Û te ew dawet qebûl kir. Daweta Xwedan ji bo te te qebûl kir, te hat. Tu ji tariyê derket, te hatî ronahiyê. Te her tişt li ber çavê te hat diyarkirin, wadih bû. Te rastî nas kir, te Xweda nas kir. Ew Xwedayê ku te nas kir, ew ronahiya ku te hatî ketî hundirê wê nade, gerek e te Alîkariya gelek mirovên din jî bike. Dostê te, hevalê te, malbata te, kesên ê tu ji wan hez dikî, ew kesên ê ku heta ew kesê ê ku zilmîtiyê li te dikin, ew kesê ku ku te dîşînin, wan jî bînin. Bi çi rengî? Bi karê xwe yê rind. Bi karê ku Xweda kiriye jiyana te de, tu dikarê wan jî bihêlî ku ew jî wê ronahiyê bibînin. Qenc zanîbe ew kesê ku xerabiyê dikin, Xerabiyê nakin ji ber ku di ronahiyê de ne. Xerabiyê dikin ji ber ku di tariyê de ne. Heger di ronahiyê de bê, bawer bike ku xerabî kir jî di xerabiyê de namîne. Di xerabiyê de berdewam nake. Çima? Ji ber ku hatiye ronahiyê. Ji ber ku Xwedan ew derfet dayê de ku ji gunehê re bêje na. Dibe ku şaş bibê, têkeve gunehê de. Lê tê de namîne. Di gunehê de namîne. Ji ber vê yekê te hatiye ronahiyê. Ew mirovên ku hîn di tariyê de ne, jiyana xwe di tariyê de berdewam dikin, Xudan dixwaze ku te bangî wan jî bikî. Daweta Xudan ji bo me teva heye. Ne tenê em werin ronahiyê, lê belê em di ronahiyê de berdewam bikin. Pir hêsan e her însanek were baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînê. Lê zehmetî di ku derê de ye? Zehmetî di wir de ye dema ku tu di vê dinya hanê de, di hemû tiştê ê di vê dinyayê de ew û iblîs, ji bîr meke iblîs Kitêba Pîroz dibêje dibê mîna şêrekî. Çi dikê? Digerê kayê kî da qurtînê. Ew kesê ê ku dilê xwe dane Xweda, iblîs mîna şêrekî li li şêrekî şêrekî birçî Li çi digerê? Li nanê xwe digerê. Îblîs bi vî rengî li wan mirova digerê, ew mirovê ê ku dilê xwe dane Xudan Îsa Mesîh. Dawa da qurtînî. Gereka hayê te jê hebê, tu di şerekî de yî. Şerekî gelekî mezin li dijî te heye. Ji ber vê yekê gereke tu di ronahiyê de berdewam bikî, tu tê de bisebitî. Tu di ronahiyê de bisebitî. Zehmet e. Ne hêsan e. Dema tu tariyê de bû şer tune bû. Îblîs digot ma ji xwe di tariyê de ye ez ê çi pê bikim? Her tiştê bikê bera bikê. Tiştê dixwazê bera bikê. Ji xwe di tariyê de ye. Lê dema tu hatî ronahiyê îcar tu bûyî xesmê Îblîs. Îblîs îcar li te digerê. Digerê bi çi awayî bê Îblîs te bixînê. Te bişkînê, te vegerînê tariyê. Ji ber vê yekê Xwedan dixwaze em di ronahiyê de berdewam bikin û dema em di ronahiyê de berdewam dikin em alîkariya xwişk û birayê xwe jî bikin ku ew jî di ronahiyê de berdewam bikin. Karî min tê de bisebtin. Tu bisebte û xeyrî xwe jî bisebtîne di ronahiyê de. Çawa yanî ez di ronahiyê de bisebtim? Yanî di hemû hemû aliyê jiyana xwe de, di fikrê xwe de fikrên bere di ronahiyê de bê. Pir cara xwişk û birayê min, bi taybetî em ê ku berê em ne mesîhî bûn. Berê Îsa Mesîh ne di jiyana me de bû. Tiştek li ba me hebû, me timî me me çêrî hev dikir. Bi xerabî. Me me xerabî ji hev re dixwest. Me xêr ji hev re nedixwest. Aniha piştî ku tu hatî ronahiyê, îca gereke ev fikrê hanê nemînê. Ev fikrê ê xerab îcar gerek li ba te nemînê. Kitêba Pîroz dibêje dibê di nameya Yuhenna de dibêje yê ku ji birayê xwe hez neke, yê ku bêje ez di ronahiyê de me û ji birayê xwe hez neke, ew ne di ronahiyê de ye. Ew hîn di tariyê de ye. Hîn di tariyê de ye. Îcar madem tu dibêjî tu mirovekî bawermend î, Îsa Mesîh ketiye dilê te de, tu di ronahiyê de yî gerek tu ji birayê xwe hez kî. Kitêba Pîroz nabêjî heger birayê te ji te hez kê tu jî jî hez ke. Dibê yê ku ji birayê xwe hez nekî. Bêjî ez di ronahiyê de me û ji birayê xwe hez nekî, ew hîn di tariyê de ye. Nabêjî heger birayê te ji te hez kê tu jê hez ke. Ew ji te hez kê ji te hez nekê ew tiştekî din e. Gerek e tu jê hez kî. Gerek hezkirina te ji bo wî hebe. Ji bo tişkî tenê. Heger em bêjin ne ji bo tiştekî din, ne ji bo me, ji bo tiştekî tenê. Ji ber ku Îsa Mesîh qelenê wî xwîna xwe daye. Ji ber ku Îsa Mesîh ji wî hez dike. Ji ber ku Îsa Mesîh pir ji wî hez dike û ew pir ezîz e di çavê Xwedanê Îsa Mesîh de. Û ew li gor sûret û teşbîha Xwedê hatiye xulqandin. Îcar gerek te jî hez kî. Ku ew ew mirovê hanê çiqasî mirovekî xerab bê di çavê te de. Qenc zanîbe ew Xwedan pir jî hez dike. Xwedan qelenê wî xwîna xwe daye. Îcar dema ku te jê hez nekê wek got te ji Xweda hez nakê. Kitêba Pîroz dibêje dibê ger hûn bêjin em hez dikin ger hûn bêjin em em hezkirinê em ji Xweda hez dikin û hûn ji birayê xwe hez nekin hûn derewa dikin. Xweda hezkirin e. Yanî wexta ku tu bêjî Îsa di dilê min de ye û tu nikarî bê ji birayê xwe hez kî, tu çawa karî bêjî Xweda di dilê min de ye? Ji ber ku Xweda hezkirin e û hezkirin ket dilê te de. Yanî gerek e hemû tiştê ji dilê te derkeve. Kitêba Pîroz dibêje dibê ji tîjebûna dil ziman diaxive. Dilê te tije hezkirin e gerek tu hez kî. Ji te hez nekin, zilmîtiyê li te dikin, xerabiyê ji te re dixwazin, ew tiştekî din e. Gerek tu ji we hez bikî. Çima? Dilê te bi hezkirinê tijî ye. Xwedan dixwaze ji aliyê karê te de tu ji karê xwe hez kî. Dema tu derkevê karê xwe, dema tu karekî bikî bi hezkirin bike. Wek got ji Xweda re dikî. Ne wek got ji mirova re dikî. Wek got tu ji Xweda re dikî. Di karê xwe de gerek karê te heger Xwedanê kar nehebe, ne li ba te bê, tu wî karî gerek tu bikî wek ku Xwedan li ba te ye. Û Xwedan dibînê. Û dema tu wî karê hanê bi hezkirin dikî, tu wî karê hanê bi bi dil û can dikî, tu wesiyeta Xwedê bi cî tînî, tu emrê Xwedê bi cî tînî. Gerek e karê te di ronahiyê de derbas bibê, ne di tariyê de. Bala xwe bidê de, dema tu karê xwe di tariyê de derbas bikî, helbet yê karê te her tiştê xerab tê de hebe. Gerek karê te di ronahiyê de bê. Û dema tu bi vî rengî kar bikî, Bawer bike, tê nimeteke pir mezin di çavê Xwedanê karê xwe de bibînî. Tê nimeteke pir mezin di çavê her însanekê de bibînî. Ji aliyê hezkirina bira de, ji aliyê karê te de, ji aliyê mala te de, ji mala xwe hez ke. Ji mala xwe, ji zarokê xwe, ji malbata xwe hez bike. Û bere karê te bi malbata te re karê ronahiyê bê, ne karê tariyê bê. Bere hemû tiştê tu bi mala xwe re dikê ê ronahiyê bin. Tu ji tariyê derketiye. Tarî tu sultanê wê, tu rêdariye wê li ser te nemaye. Tu dikarî daxwaziya Xwedan bi cî bînî. Pir caran em dibêjin ya Xwedan gotinê te xweş e. Gotina te pîroz e. Bes em nikarin bi cî bînin. Zehmet e. Na ne zehmet e. Ne zehmet e heger tu bi tu bi navgîniya Rihê Pîroz bikî. Xudan dibêje dibê dema tu baweriya xwe bi wî tînê Rihê Pîroz dikeve dilê te de. Çima Rihê Pîroz dikeve dilê te de? Ji bo alîkariya te bikî, derfetê bidê te, îmkaniyê bidê te, tu çi bikî? Tu daxwaziya wî bi cî bînî. Xudan dizanê jiyana Mesîhî gelekî zehmet e, ne qolayî ye. Tu li gor emrê Xwedan jiyan bikî. Ji ber vê yekê ew wê derfetê didê te, ew wê hêzê didê te, wê quwetê didê te. Ji bo tu karîbê daxwaziya wî di jiyana xwe de bijî bînî. Bi hêsanî nayê. Tu bi hêsanî nikarî di ronahiyê de bisebitî. Tu nikarî. Tu bi derfetên xwe tu nikarî di ronahiyê de bimînî. Tu nikarî di daxwaziya Xwedê de bimînî. Gerek e bi alîkariya Rihê Pîroz bê. Û Xwedan Rihê Pîroz dayî te. Rihê Pîroz ketî dilê te de. Ew hêz li ba te heye. Gerek e te sînor jê re vekê, te hidûda ji Rihê Pîroz re di jiyana xwe de vekê. Tu rê bidê Rihê Pîroz ku di jiyana te de kar bike û tu karîbê dengê wî bibîsî û tu daxwazî û tu biryarê bidê. Tu li gor daxwaziya wî jiyan bikê. Gerek e tu wilo bikê. Heger tu wilo nekê tu nikarê. Tu nikarê daxwaziya wî bi cî bînê. Tu nikarê di ronahiyê de berdewam bikê. Xwedan dawetê ji te re dişînê ku tu di ronahiyê de bê û tu di ronahiyê de berdewam bikê. Bi çi rengî? Bi navgîniya Rihê Pîroz. Rihê Pîroz wexta ku tu sînor jê re vekî û tu biryarê bidê ya Xwedan dema tu bêjê ez ê bikim. Birayê me yê ku ji Elmanya tên gotinek wayî pir xweş heye. Dibê herin hûn herin ku derê herin. Hûn herin bi ku de herin nexema. Lê bi Mesîh re herin. Bi Mesîh re herin. Dema hûn bi Mesîh re herin, bala xwe pê din wê çi çê bibê? Mesîh dibêje dibê ez ronahiya dinyayê me. Yê li pey min werê di tariyê de namînê. Îcar dema tu bi Mesîh re herê, tu herê ku derê tu bi Mesîh re herê, tu Mesîh bi xwe re bibê, bawer bike. Tê di ronahiyê de bê. Yê karê te di ronahiyê de bê. Hezkirina te yê têkiliyên te, elaqatê te yê di ronahiyê de bin. Di tariyê de namînî. Îcar tarî, guneh tu hêza wê li ser te namînî. Tu carê îda tu namînî bindest. Dema ku tu bi Îsa re herê, dema tu bi navgîniya Rihê Pîroz herê, dema tu bi rêberiya Rihê Pîroz te karê xwe berdewam bikê, bawer bike yê her tiştê te, jiyana te bi tevahî yê di ronahiyê de bê. Ew dibêjê ez ronahî me û dûv re dibêjê hûn ronahî ne. Hûn yê ku we bawerî bi me anî Îsa dibêjê û Rihê Pîroz ket dilê we de îcar ronahî ket dilê we de hûn jî bûn ronahî. Dilê te îcar ronî kir. Berê dilê te tarî bû, Îsa Mesîh bi Rihê xwe Pîroz ket dilê te de, dilê te ronahî kir, ji tijebûna dil ziman diaxifê. Ji tijebûna dil fikir dişuxulê. Dema dilê te ronî bê, helbet yê hemû karê jiyana te ew ê jî di ronahiyê de bê. Yê di ronahiyê de bin. Ji ber vê yekê gerek e em biryarê bidin. Xwişk û birayê min tu bawermend î qenc e. Lê ji bo tu di ronahiyê de bê gerek tu biryarê bistînî. Tu biryarekê bistînî. Ew biryar zehmet e, giran e. Biryarek ne hêsan e. Gerek e tu wê biryarê bistînî. Qenc zanîbe Xudan derfet dayî te. Dema hûn Ruhê Pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Xudan ew hêz daye te, ew derfet daye te. Xudan alîkariyê dike bi te re. Kitêba Pîroz dîsa di nameyê Yuhenna de yekemîn dibêje, Heger em bêjin têkiliya me bi Xweda re heye, heger em bêjin têkiliya me bi Xweda re heye û em di tariyê de jiyana xwe berdewam bikin, em jiyana me di tariyê de bê û em dibêjin têkiliya me bi Xweda re heye, naxwe em ne rastî dibêjin. Na em di ronahiyê de ne, têkiliya me bi Xweda re heye û jiyana xwe bi navgîniya Rihê Pîroz em ê di ronahiyê de berdewam bikin. Çima? Ji ber ev daxwaziya Bavê me ye, daxwaziya Xwedayê me ye, daxwaziya şivanê me ye. Xudan dixwazê ne tenê tu di ronahiyê de bî. Xudan dibêjê te, tu hat ronahiyê, tu di ronahiyê de berdewam dikî, alîkariya mirovên din jî bike da ku ew jî di ronahiyê de bin. Xwişk û birayê min, gelek mirov hene di tariyê de. Gelek mirov li benda te ne. Te mirovê bawermend, li benda te ne ku te alîkar bê ji we re. Li benda te ne ku tu tiştekî li ser Mesîh, li ser ronahî. Dema te li ser Mesîh ji war biaxivî, te li ser ronahiyê ji war diaxivî. Dema te Mesîh bigihînê we, te ronahiyê digihînê wan. Pê bifikire ev bû demeke dirêj em li vê derê Lubnanê pir caran, pir saetan di tariyê de derbas dikin. Ne we? Pê bifikire dema ku ronahî tê. Dema ku dema ku kehrebe tê. Dema ku kehrebe tê çi çê dibe? Tarî diçê, tarî direvê. Dema tu jî Îsa digihînê mirovekî, tu tariyê ji jiyana wî na direvînê. Tu jiyana wî ronî dikê. Tu alîkariya vî mirovî dikê ku ev mirov di tehlûkê de berdewam nekê. Lê belê tu yê jiyanê, jiyanê ji xwe re distînê. Îsa Mesîh dibêje, Ez im rê, rastî û jiyan. Tu alîkariya wî mirovî dikê ku werê jiyana herheyiyê ji xwe re bistînî. Ev mirovê hanê têkiliya wî bi bavê ezmana re hebê. Ev mirovê hanê jiyana wî ji tariyê derkevê û werê ronahiyê. Û zanîbe ew mirovê ku te wî ji tariyê anî ronahiyê, ew mirov ew ê jî bibê alîkar ji kesekî din re wan ji tariyê bînê ronahiyê. Bi vî rengê hanê pê bifikira tu çend mirov tu bûyî alîkar ji bo çend mirovan ku ew ji tariyê derkevin werin ronahiya Xudan Îsa Mesîh. Pir mirov, pir mirov. Di ronahiyê de be û di ronahiyê de berdewam bike. Tu mirovekî bawermend î, alîkariya gelek mirovan bike ku ew jî dilê xwe ji Xudan Îsa re Îsa Mesîh re vekin. Dilê xwe ji ronahiyê re vekin da ku tarî ji dilê wan, ji jiyana wan, ji fikrê wan, ji karê wan, ji mala wan birevê. Tarî nemînî, bibî ronahî. Xwedê jiyana we tevî di ronahiyê de bihêlî. Were em ji piya bisekinin û em dua bikin. Haleluya. Çavê xwe min re damirîne. Tu dikarî min re dua bikî. Bavê me hêja gelek spasê Xudan ku te dilê me ronî kir. Te jiyana me ronî kir. Te fikrê me ronî kir hey Xudan. Û bi navgîniya ku dilê me ronî bû, îcariya Xwedan her tişt di jiyana me de yê di ronahiyê de berdewam bike. Îro em wê biryarê didin ya Xwedan, em wê qirarê didin. Em zarokên te ne, biryara me ev e. Em ê di ronahiyê de berdewam bikin hey Xwedan. Û em ê alîkar bin ji bo gelek mirovan ku ew jî werin ronahiya te. Wek ku te ban me kir ya Xudan û me ew dawet qebûl kir, em ê alîkar bin ji bo gelek mirovan daweta te bigihînin wan jî hey Xwedayê min. Em alîkar bin ji gelek mirovan re ku ya Xudan tu derbasî dilê wan bibî û tarî ji mala wan, dilê wan, fikrê wan tarî bireve ya Xudan. Tarî nemînî û karê me ya Xudan timî di ronahiyê de bê. Û têkiliya me a bi te re Xwedan têkiliyek rastî bê. Têkiliyek di ronahiyê de be hey Xwedan. Em navê te pîroz dikin hey Xwedan Îsa Mesîh. Ji bo nameya te ya ku her car, her careke tu nameyekê didê me ya Xwedan tu dilê me ronî dikê. Tu dilê me şa dikê ya Xwedan. Tu bingehekê didê me em li ser wê bingehê jiyana xwe ava bikin. Em navê te pîroz dikin hey Xwedayê hêja. Gelek spas. Ku her tim hey bavê me hêja tu dengê duayê me dibîsî. Tu xwestekê me bi cî tîne hey Xudan. Xwesteka me îro ku tu wê derfetê bidê me. Em di ronahiyê de berdewam bikin hey Xudan Îsa Mesîh. Tu wê derfetê bidê me ku em wê biryarê bidin di ronahiyê de em berdewam bikin hey Xudan. Em karê pîroz bikin ew karê ê ku te berê dayê me hey Xudan. Bi navgîniya rihê te yê pîroz em herin her derê. Û her careke ku em herin û her dereke ku em herinê de ya Xudan em di ronahiya te de herin. Tu şivanê me yî, tu rêberê me yî. Tu bavê me yî hêja yî. Bere navê te pîroz be hey Xudan. Di jiyana me de û di jiyana her mirovekî de. Bi navê Xudan Îsa Mesîh me dua kir. Û gelê Xudan tev dibêjê, Amîn. Haleluya.